Ev qada rûmetê li naverasta bajarê Swêdayê li başûrê Sûriyeyê ye. Xwepêşandaneke mezin ji aliyê dirûzên parêzgehê ve roja şemiyê hat kirin. Xwepêşanderan daxwaza mafê çarenivîsê û azadkirina girtî û dîlên şerê bi hêzên ewlehiya hikûmetê re kirin. Em hatine li kêleka xelkê xwe û rûmeta xwe rawestin û ji mafê me ye ku em biryarê li çarenivîsa xwe bidin. Ji mafê me ye ku em biryarê li çarenivîsa xwe bidin çimkî ewlehî û sazan li gel vê hikûmetê ji binî ve nemaye. Lewma em îro hatine biryarê li çarenivîsa xwe bidin. Ev gelê li vir pir êş kişandiye û ti malek nîne ku kesek jê neçûye. Ti malek nîne ku wêran nebûye. Ti malek nîne ku kes jê nehatibe revandin. Lewma ji mafê wî ye ku biryarê li çarenivîsa xwe bide û em wekî hêzên pasevanên niştimanî amade ne ku vî çiyayî û sînorên wî biparêzin. Dîmen nîşan didin ku xwepêşander alaya Dirûzan her wiha alayên Îsraîlê û Emerîkayê bilind dikin. Em îro hatine qada Keramê da ku nerîna xwe derbibirin û daxwaza mafên çarenivîsê yê Swêdayê bikin. Me alaya Îsraîlê bilind kiriye çimkî ew take dewlet bû ku piştevaniya me kir. Xwepêşander dibêjin ku ew dê di van xwepêşandanan de berdewam bin heta ku mafên xwe yên rewa bi dest bixin. Em ji çend hefteyan ve têne vir û em dê her hefte û her roj werin heta ku em mafê xwe yê çarenivîsê bi dest bixin. Ew mafê me ye çimkî em xwediyê erdê ne û xwediyê dozekê ne. Em ewle bûn berî vê êrişa hovane. Me êrişî ti kesî nekir û ji parêzgeha xwe derneketin. Lê tenê me berevaniya rewa di ber xwe de kir. Maf erk e û divê em wî werbigirin. Em li vir miletekî xwe ragirin. Di xwepêşandanê de şêxekî dirûzan beşdar bû ku çekdaran simbêlên wî kur kiribûn û sivkatî pê kiribûn. Em venagerin malên xwe heta wekî revandiyên me bi silametî vegerin malên xwe. Eger bi hêzê be jî em dê wan vegerînin, her kesek ji me nemîne. Em dê wan vegerînin. Em fîdayî parêzgehê ne. Em li ser vê xakê xuliqîne û amade ne berevaniyê lê bikin. Bi xwîna xwe, bi hêza xwe, bi zarokên xwe, bi jinên xwe. Bi her tiştî em ê berevaniyê lê bikin û helwesteke serfirazî û rûmetê nîşan bidin. Xelkê parêzgeha Swêdayê ya Dirûznişîn di van xwepêşandanan de radigihînin ku hîç derfeteke pêkvejiyanê li gel vê desthilata Şamê nemaye. Hisên Omer, Rûdaw.